Roja bi xêr be gel temaşeyan dêja û xêratin ber ekranê Laliş TV hûn wek her car temaşe dikin hevpeyvîna mêvan têne Laliş TV li Moskovê em vira dicadînin hê û hê hevpeyvîna çêkin nasiya mêvanê me bidine we. Mêvanê me îro stûdya ye Şêx Şêx Sûrênê Şêx Ziharê qaxa ji bajarê Kurskê ye Şêxê Şîxistan. Keko hûn ser çawa ratine? Avê çavê te xwe ke me ji bire bire razîbûna we tînim we xeberçê Laliş TV daha şîxsin we we zaf şama wextê we teglîf kir bira dahê Tawusî Melek dahê Ezîzê Sor we we dahê Şerfedîn we we Xwedê cefê we dere neyne. Xwedê saetê bide we hûn xêr silamet hatine helbet na demeka gelekî dijwar e tevgirîdayê evî nexweşa koronavîrusê saeta we baş e helbet hûn çawa. Baş şikir şikir mala Xwedê baş. Hûn xaxa ji bajarê Kurskê ne em dizanin wekî Kurskê de êzîxane gelekî jiyan dike. Beriya ku em behsa bajarê we bikin, behsa rabûn rûniştandinê, behsa xwe bikin em dixwazin Seyda we nas bikin. Hilbet Şêx Sûrênê Şêx Ziharê xaxa kê ye, hûn kîngê dayikê bûne, ji kîjan gundî kerem kin. Keremdar bî ez Sûroyê Zihar im, Ziharê Ewêd, Ewêdê Elî, Elî Şêx Mîrzê. Ê birê xwe re bêjim ez tîba 1974 a bûme gundê Dalargê nehat telînê. Kal bavê me ji welat hatine ji gundê Tendurekê ne. Em mane wira sed 120 malê me Êzdîxanê bîne. Receba, Remoşa, du sê mal jî Toriniya bûne, du mal jî Sîpka bûne. Cînarê kal bavê me. Sawê min gişta re hene bira sehet xewet bin dahî şixsinan we. Na dijim Ursêtê, Kurskê Oblistê, şehrê Surcayê. Di silavê xwe gişt milet re tînim heçê qulbayî dinyalîkê de kî derê Êzdîxan dijî. Lalişê ve, Yewropayê ve, Ermenistanê ve, Corcayê ve gişta silav dikim, sehet qewetê milet re dixwazim, serketinê tifaqê milet re dixwazim. Çaxê hûn ji Ermenistanê wergastê Rûsyayê bûn, hûn carek hatine bajarê Kurskê yan? Na, na birê min, na. Em pêşê hatine Stavropolê. Hatine wira Budyonovskê diman. Wira jî şer dest pê bû. Em ji wir çûne Ukraynayê, Mariupolê mane heta tîva 14. 14 şer dest pê bûye. Paşê kuratiya min cînarê me Kurskê diman wisa em hatine wira. Na em Kurskê dimînin. Helbet hewekî behsa şehrê xwe bikin. Êzdîxane gelek tê jiyan dike. Şikir baş e. 500 mal heye Êzdî. Xwedê me bê milet neke. Ser şîn şayê ev in. Eydê xwe, erefatê xwe ça Êzdî, kurê Lolo Êzdî pê dînê Şerfedîn dine derbas kirine. Xwedê me bê wê komê neke. Wê mirîdxanê neke. Şêx, pîr dijîn gele malbetê baş hene, mala axê jî hene, mala beg jî hene. Şêxê Şîxsna ne, Pîrê Îsêbiya ne, Pîrê Omerxala ne, Pîrê Kemala ne. Gele berekê milet hene. Recewan ne, ê birê xwe re bêjim Sîpka ne, gele berek hene. Hemû gişt berek ji hemû de me hene. Remoşa ne, gele berek hene. Xwedê me bê milet neke, kurê Lolo Êzdî giştî kurê bavê hev in, bê bereka hev hev nas bikin. Belê kek helbet niha bajarê we de em we hêca çawa got hûn çend bajara wergihastê bûne. Niha bajarê we taybet xweykina Êzdîtiyê ser çi astê ye? Ça xwe dikin Êzdîtiyê? Şikir roja îro re baş e. Şîn şayê xwe Êzdîkî dine derbas kirinê ye. Ê birê xwe re bêjim qurban ve çi ve mirîdxane dijî cînartî ye hemû pirsê xwe Êzdîkî rojê mexbera em roja yek dikin. Eyda Erefatê xwe, eyda Êzdît. Eyda Xirdinevî hemû pirsê xwe çi cûreyê Ermenistanê dane derbas kirine, issa jî wira dine derbas kirine. Welatê Rûsyayê xwedê şêng e, şikir baş e, hem tişt baş e. Baş e, dixwazim hûn carek ji bo wek din. Sal çend e hûn hatibûn bajarê Stavropolê? 1092. Sala 1992 hataniya roja îro hûn Rûsyayê jiyan dikin, hûn paş çûne Ukraynayê, paşê vegeran ser Rûsyayê. Helbet di nava aqa wade de Xweykirina erf adetiyê ber bi hê qayîm bûye yan cihê ku sist bûye? Cihê sist e, cihê cihê gelek qayîm bûye. Mesel ku sist bûye? Nû ji dîn revîne, ji dîn revîne. Xwedê wana jî bîne ser rêya rastiyê. Miletê me ne, bira bêne ser rêya rastiyê. Merî nîvê rê jî vegere ne poşman e. Peysa şikir mala Xwedê baş e. Keko eke me deh 15 sal pêş da xeber da bona ji dîn derketinê dixe me gelek cara ecêb bata bîsandin ça dikan ji dînê xwe derkeve wekî ne zilm heye ser ne kuştin heye lê roja îro ew pirs îro gelek aktual bûye ku dipirsî derê kîjan şehrî vedikî divê jî milet ji dîn derdikeve ji dîn derdikeve helbet ku da diçe çi diqewime tevî milet ji çi girê daye kêmasiya me ku bû me ew mecal ji dest berda helbet hebû ew kêmasiya me. Dibek heve jî zanî çi mecbûrê bira reme kal bavê me ve reme Mîrzê Apê Çolo ve Mîrzê Apê Çolo gele tişt sava me kiriye maqûlê vê qirna 21ê bû me re ziyaret çêkir pêşkêşî miletê me kir pey wî tiştî re êpê cemerî ji paş de hatine bira Xwedê bike giştî paş de bên çi bêjim mecbûr ji gele merî her merî gerikî Zarê xwe, neferê xwe re bêje ex tew êzdî ye, kurê êzdî ye. Dolo Loloyê êzdî, kurê êzdî dînê wî şerfedîn e. Kal bavê wana xêrdayî bûne, sava dînê êzdî serê xwe dane, îro ji dê bava dikeve 1000 tile, çûne xwe tiştekî dinê digirin. Bira ça dibêje Tawus Melek wana jî bîne ser riya rastê, birê min. Amîn, amîn bira bîne ser riya rastiyê. Helbet pê gotina we yanî ew tenê du pa ji neferê malê girêdaye. Helbet. Erê, erê. Yek yekî ça nexweşî ye ew. Yek yekî re dibêje me re ew nade, dest nade, dest nade. Û diçin. Û diçin. Lê helbet em em jî nikarin bêjin wisa ne. Em dibêjin jî ocaxa te ser xêrekî bi me rastî me hatin berî wan jî de ye. Dibên jî bira bibên, bira bizanibin jî. Me berî wan da jî. Berî dayîn safîkirina pirsê ye? Ne safîkirine lê wextê îro camêrekî êzdî kurê êzdî çê çûye ber rema Xwedê Şêx Pîrê me eşqa Tawusî Melek dixwin daha dirozga dikin ranan me piya. Îzna wî tune wê xêrê bixwe. Lê sirmancî tên hevalê me tên radibin rûs jî tên miletê başqe jî tên radibin. Dinêrin wextê kanûnê êzdiya çi cûre ye gişt 500 mêr rabûne ewna jî radibin. Qedrê miriyê me digirin qedrê xêra me digirin radibin rûdin. Ewna jî rûnane rûnane. Pê berî tune pê tiştê san nabe birê bavê lê berî çi xwe dibêje dibêje na. Min ji dînê şerfedîn tişta fehm nekiriye dibêje. Helbet xwe şirovekirin tune biye. Mesela bajarê we de na hene ew pirsa? Hene. Bajarê me de jî hene. Çi xebat tê kirinê hemberî wê pirsê bê dayîn? Helbet civakek bê topkirinê, rîspî rabin, herin. Hebûne rîspî jî gele rîspî jî de gotine min jî got Şêxê Delal em çûne mala wan qîz nedane me gotine hûn ne xwedênas in em nadin. Lê hed û sedê me pê xwedênasiyê hatiye danîn qasî miletê êzdî xwedênas milet tune. Çi xwe zanim, çi xwe min bîstiye, kal bava cînartê Mirîdxanê şêx û pîrê me esa gotine. Her sibê em gazî çêşimsê xwe dikin, edlayê diwazin dinyarêkê re. Xwedê bira rêya wan bîne ser rastiyê. Me got rojê ji programeke te dît, camêrekî got, reme kal bavê wî ve. Got ez jî du sê sala çûme lê paş de hatime şikir mala Xwedê werên paş de werin. Axa tişt mecbûrê bira na tiştê zorê tune lê Xwedê bike bira vegere. Te dît hefteyê çar fermana me tîba 2014 Asya çi cûreyê bû merî hebû zara xwe dikuşt digot bira nekeve destê wan de pîngastî nebe. Sava dînê Şerfedîn hola hola Siltan Êzidê Sore dihatine kuştinê dihatine şerrikirinê. Lê îro bira ne şer e ne dew e ne em bêjin heçûn wî ser wan kirine gotine ke hûn dînê xwe biguhêzin. Kerem ke birê. Ha pirs wê de nerê. Helbet hûn ê tem qaymek xebat naykirinê hemberî pirsê bidine girtinê yan xebat rast naykirinê. Dibek rast naykirinê, dibek heve jî birê bavê. Hem tiştî wê ev dinya nika mezin de dibe dembendê çûçik de çi bêjim birê. Ser dibe. Helbet hûn ça wek emrê mezin, ça rîspîkek wê hemû tiştî dibînin, ça dişmîn axiriyê ça be? Hadê axiriyê xêr ke lê xêra wê tune ocaxa te. Wê çi corayê be axirî? Xêra wê tune extê yekbûna me îro tune. Îro me dît zarê me birin, dayikê me birin, xwişkê me birin, birê me birin, kalê me kuştin, ilimdarê me kuştin, ziyaretê me teqandin. Îro oqa tişt me dît, dîsa em yekbûna xwe çênakin, dîsa nayêne ser qirarê Şerfedîn, em bêjin bikaribin ev welatê têr û tijî de ne ser me ferman e ne ew e. Xwedê bike bira ça dibêje Xwedê rast ke. Xwedê şikênandiye Xwedê jî rast ke birê min. Amîn. Amîn. Hinek vekin ser bajarê we Kurskê em nebûne mêvanê we. Qet helbet eva du salê dawiyê ye nexweşîkeka mezin nava dinê bela bûye bi navê korona û gelek ciya qedexe kiriye dewletê wekî cimat ciya berev nebe bira xwedê derecê şaya nav milet zêde ke lê helbet wekî derecê şîna diqewimin ça tê derbaskirinê milet kom dibe. Fera rast bêjim Par 25 Mayisê gelek nexweşî mezin bû, çavên birije bira reme elê goristên ve, berê min Tengîzê zar çû ber rema Xwedê, milet to bû, qedrê Êzdiya girtin û risa me re hemû tiştî hîştin, heta heysid merî to bûn, çak lazim e me qirarê Şerfedîn pê Şêx Pîrê xwe, pê Mirîdxana xwe bir tesmîlî Dewrêşê Erd kir. Lê peyra xeberdaneke ew çêbû ne wexta wî miletê wursta wextê çira we hîşt êzdî axa merî to bûn babişka me miriye yan kalkê me miriye yan pîrka me miriye pê çar merê em dibin çel dikin. Yani gem ey ders ke berî her tişî bona me dibêjin bona xweparastinê. Ere birê baba. Helbet keko hûn çûyîn hatina we Ermenistanê heye? Na ez zû de we neçûme lê xeber didim diçim tim. Ez tîva notîsya da cara paşaxtê çir derketime neçûme. Nayî de îzna min heye reme ew jî Xwedê ji evê nexweşê bide hildanê. Bira reme Mîrzê apê çilo be, rojê Xwedê gelek in. Kal bavê me wira çel kirin, dixwazin ez heyarim. Helbet êdî şikir ji welat der ziyaretê me hatine avakirinê û em jî dûrî ziyareta ne. Helbet hûn ça diçmîş bin avakirina ziyareta tiştek hakimî ser cimeta vira kir? Cî heye kir. Cî heye kir û miletê başqe dinêrî kî derê diçin xwe re mîcîtek çêdikin, ziyaretek çêdikin. Îro bira dayê şêxse milet wextê dikarin bira çêkin. Ziyaret tiştek baş e. Her oblistekî ziyareteke êzdî hebe ne xirab e. Bira dayê ziyaretê ser milet hebe, soy ser stûdyo hebe, ser we hebe. Xwedê sihetê bide we. Keko em dîsa bona bajarê ye xeber didin. Niha gelek bajar hene kî derê Êzdîxane kompakt ciyan dike. Pirsek asa çêdibe wekî Xwedê şînanedek şînek dibe cî tine cinyaz dayînin mesele yan zal hene kî jan nadin bona. Helbet cewe yê heye maleka Êzdiya wekî. Hene obêktê Êzdiya hene lê mîna ça em bêjin ça mala Êzdiya nayê hesabê lê hene cî. Bêjin şînê deme dûrî ji bîstna dûrî milet. Şîn jî dibe bira wextê de ve, bira reme elê goristîn ve, reme apê mîrze ve, cî cenetê ve. Sij dê bavê milet giştî ve, miriyê milet ve. Malê xwe de dikin. Lê roja hed kirin, tesmîlî dewrê şer kirin hinek restoranê mezin, klûbê mezin, cê mezin hene, cemet wira rûdinê nane. Evê koronayê de gele merî nehiştin malê xwe berderê xwe çadir lê xistin. Lê rêxistinê Êzdiya hene bajarê we de? Hene. Hene dixwazin mala Êzdiya vekin ila binerin ça xwedê rast ke. Hene. Hene dixwazin çend carê xwendî hene. Xwendî jî gele hene. Dixwazin. Belê keko em wekî a bibînin program me jî hêdê tê ser dawiya xwe. Helbet wekî 50 sal şûnda be vî cureyî here. Wê êzî ser çi astê bin? Pê dîtina we, hûn ça dibînin? Pê dîtina min reme kal bavê me be, kal bavê me digotin giya ser koka xwe çêdibe. Îro zarê me îro bêmenî bêgune deftera spî ne. Çi cureyî lêkim wê sehere. Êzî xalis wê bimîne. Em 74 fermana ser me nikaribiye. Em bêjin 5, 20 procent, 30 procent here dîsa em hinda nabin. Em ê bimînin. Êzî xalis wê bimîne. Lê dixeme 20 selef, 10 sal şûnda bibe 40 selef ne? Prosesek asa heye. Erê heye lê çi zêde jî dibe. Lê ya 80 selefê me jî wê bibe 160 selef. Hoca xwe de. Hema sa jî esa biye. Axa ferman hatine ser me, hema sa kuştine em welat welat revîne lê me dînê xwe, ocax ziyaretê xwe bîr nekirine. Erê me bîr nekine keko lê nava em hema hildin 20 salê dawiyê de dîroka 20 salê bîne em çiqa kêm bûne. Erê kêm dibin lê çi kêm dibin axa ferman hatiye ser me axa calê me hatine kuştinê ew jî kêm ez kêmeke mezin e. Sa ora ez tewaqê miletê kurê êzdî dikim, dayikê êzdî gişta dikim. Wextê yekbûna êzdî hebe, tiwaqa me hebe, vê hem tiştê me hebe, vê welatê me jî çêbe, welatê kal bavê me. Şengala me, Lalişa me Nûranî, welatê me heye, em nabine xwey. Wexta em bibine xweyî welatê xwe wê hemû tiştê me jî hebe. Be em niha behsa welat xeber din keko, em behsa welat xeber din. Lê em nikarin bajarek de tifaqê çêkin, nikarin bajarek de prosesa helandinê bidine sekinandinê. Ez sawira jî tifaqê dikim, tifaqa Êzdiyê hebe mala xwe de, pêşê mala xwe de paşê şeher de, paşê welat de. Wextê tifaqa malekê hebe wê hemû tiştê jî hebe. Kal bavê me digotin ya malekê hebe gundek nikare ser, ya gundek êlek nikare ser. Ya êlek jî dewletek nikare ser. Tifaq lazim e pêşê. Hemû tiştî re mecbûr ê birin tifaq hebe. Hûn çend sal e bajarê Kurskê de jiyan dikin? Ez tîva şanzdeh hatim ez Ukraynayê mame. Pênc sal e. Pênc sal e. Pênc sal pêş de ew problema dînderketinê hebû bajar de? Hebû. Hindik bû yan mezin bû? Na, çi hene ew in. Zêde nebûne. Çi hene dîsa ew in. Mira Xwedê wana jî bîne ser rêya rastê, bên bigihîjine dînê xwe. Kek em tenê bona ewê xeber din, bona pirsa dîn derketinê. Lê problemên hê mezin jî hene. Mesele pirsa hal zewacê. Şikir baş e. Der me Kurskê Oblastê heta niha baş e. Êzdî kurê Êzdiya, qîza Êzdiya distîne, şêx şêx distîne, pîr pîr distîne. Lê we xwe bîstine yekî ne ne tenê bona bajarê em xeber nadin, bona tomerê em xeber din. Wekî wan axiriya gelek mesela hal zewacê jî xirab dikin. Dibe ne bîste. Welat şerê başqe, cê başqe dibe ke hebin bîstine de Êzdî ne. Herekê gextê tîşkeke tiştekî zêde dikin gelekî dibêjin. Maleke dibêjin 20 mal bûye. Lê axirî anê çabe heger dîn derketin be çûne dînek mayî qebûl kine. Ewna dikarin paş de vegerin. Na wê çi paş de vegerin. Wextê alê zewacê dibêje ya? Na dînê xwe be hal zewac xirab nekine dînê xwe derketine. Berê bavê min dikarin ewna paş de bên. Ewna êzdî ne, jinê wan êzdî ne, zarê wan êzdî ne çûne bûne yêgovî soz mesele. Dikarin paş de bên dîsa ser dînê xwe. Û rojên paragrama te dî camêrek xwe xwe rabû laway kir got ez jî du sed sal e çûme. Paş de hatiye. Êzdî ye kurê. Êzdî ye. Dînê xwe derneketiye. Ew dixwaze dînê xwe bedal ke lê nikare. Lê wekî hal zewaca xwe xirab kiriye. Hal zewac xirab kiriye û êda zarê wî bêmenî nabin êzdî. Ew xwe xwe dimîne êzdî ya na? Erê ew êzdî ye, kurê êzdî ye, bavî êzdî ye, ciyê wî êzdî ye lê jin zarê wî şilet e, miletekî din e, îro xûna wî bêmenî tê gastinê, tev xûna başqe be, zarê wî dibine miletekî başqe. Yanî ew xwe xwe êzdî ye. Xwe xwe êzdî ye. Zarê wî di ne êzdî ne? Na, zarê wî di ne êzdî ne. Bê jina wî miletekî başqe îro dibe kal bavê me digotin dibe mîtîs, tê gastinê. Xûna wî wê melbetê tê gastinê. Bo yekê kerema xwe bijin. Êzdî ça tê naskirin êzdî mesela? Dê da, bav da, kal û pîra da, heftê govek bavê xwe bike yekê êzdî be. Helalî. Helalî. Yekê helalî çi ye û şilat san êzdî ça êzdî? Êzdî be, jina wî jî êzdî be. Dê bavê jinê jî êzdî bin, kalik pîrkê wî. Yekê êzdî sawir em çavronkayê dine hev, şayikê de din şikir roja Xwedê de maleke êzdîya zêdî bû. Kurê êzdî qîza êzdî stîne. Qîza êzdî kurê êzdî distîne. Belê. Problemeka ne kêmî wê ya pirsa ziman bîrkirinê. Helbet ew ça tê xweykirinê bajarê we de? Şikir baş e. Şikir zaf baş e. Em ji Ermenistanê jî rindtir xwey dikin. Ermenî ji me xeber dida, malê xwe de ji lê na na. Baş e. Wisa dema gijdiya jî ez gijdiya jî diçim. Gijdiya jî êzdîkî baş e. Şikir zimanê dayikê baş e. Xwendiyê me jî hene, profesor jî hene, doktor jî hene, Xwedê mirazê wan bike. Diçî de wan tev te êzdîkî xeber din, tên ça tirêqa wî destê te jî paş dikin nav milet de. Şikir, cihalê me zaf baş in. Cihal baş in. Bira dayê Tawisî Melek, dayê Êzdî Serane ve, dayê Şerfedîn Serane zaf baş in cihal. Xwendîne zaf ez zaf şa me, ixtê cihalê me xwendîne. Bira bixwînin. Xwe ber bi xwendinê digirin erê bajarê we de. Erê. Bajarê me jî û Ursetê Gircê jî. Cihal xwendîne, cihal zaf rind. Pey dînê Şerfedîn diçin, pey kanûnê Êzdiya jî diçin û rojeya jî digirin, eyd Erefata jî dikin, hemû tiştî jî dikin. Xwedê mirazê wan bike. Cihal zaf baş in. Belê keko hekî pey xwendinê çin dixwînin helbet pey re berdewam dikin xebata xwe qulixê de. Erê. Hene bajarê we de hekî qulixa bilind a êzdî rûniştî bin. Erê, erê, hene. Doxtor bin. Naçalnî slêstve ye, slavîk slavê min lê heye, bira DAIŞ berê wî dinê jî dîsa ev jî mîlîsa, her bira mîlîsa dixebtin. Hene fêzbê de deme dixebtin, bira DAIŞê sinan ve. Tawsî Melek Çerxan rast ke, xort ne baş in, milet hez in, merîfet dixebtin, camî re hene dixebtin. Belê, rastî jî serfinyazî hekî qulixêza bilind a Êzidî hene mesela. Program me jî hêdê hêdê ser dawiya xwe, keko niha mecala we heye hûn silavê xwe xerîbê xwe re bişînin, temiyê xwe bidine cihala, temiyê xwe bigihînin milet, kerem kin. Xadem bê milet neke, silavên çiqa Êzdîxane heye kê kî derê ye, bira daha Tawsî Melek, daha Şerfedîn Serane, Yewropayê hene, hevalên min hene, mirîdên min hene, birê min wira hene, kişta pir silav dikim, Ermenistanê ne, Ukraynayê ne, Gurcistanê ne, kê kî derê dimîne, kê jî nas jî nakim dîsa silav dikim, wera tivaqê dixwazim, tivaqeke mezin Êzdîxanê re wextê tivaqa me hebe vê hemû tiştê Êzdî hebe, vê milet jî hebe, miletê me jî vê desta xwe de bimîne, vê welatê me jî bê çêkirinê, isa jî serkeftinê wera dixwazim, razîbûna xwe re we tînim, bira dahê Şerfedîn ser we be, dahê Tawsî Melek ser we be, Xwedê cefê we derneyne û neynîka miletê me ne, îro em malê xwe de zarê me zimanê dayika me dibên, programê we dibên, gelek tişt em ji programê we hîn dibin, zarê me hîn dibin, rast e em jî mala we cane lê zar in, diçine îşkolê Ûrsî tên diçin, gelek tişt hîn dibin. Belê keko ser dawiyê pirsek pêş de hat, we got çûyîn hatina Yewropayê jî hebûne eger şaş nabim. Erê erê. Bet we wira jiyan dikir yan? Ez wira mame jî diçim jî têm, kaxazê me ne, diçim têm, Xwedê biska bide, çarşexê biskê gelek mirîdxana min gazî min dikin, ew ê koronayê de heta 20 biskê min hene, Xwedê rast ke ez îsal herim heta ev nexweşim ya bê rê bêne vekirinê. Bîn em Rûsyayê dipa êziyê dewleta şêwê jiyan dikin. Kerem. Lê Almanyayê mesela taybet Ewropayê temamî em hildin hem nêzîxana Tirkiyeyê jî hatiye wir Ya Sûriyeyê jî, Sûriye, ya Şengalê Iraqê. jî. Belê. Helbet bi dîtina we hekî hûn diçin wira tên wira qayîm tê xweykirinê Êzîdtî yan vira? Gece ji Êzîdtî tê xweykirinê de wira emekî Ewropa deveke baş xine tu tu jî çûyî hatî we Ne ez neçûme. Neçûyî çî qisa rast ke tu jî herî. Proje ne, Xwedê me bê mileta Êzdîxanê neke cemeta Hayestanê em bêjin Sovyeta berê hene. Hene lê hene gelemerî jî de bîr dikin wan tiştan çi kal bavê me kirine. Divê Yewropa xilas biçe. Bi dîtina we ku wê bê xaykirinê vira yan Ewropayê? Bira wê gelek rind bê xaykirinê û tê xaykirinê şikir mala Xwedê bira wira jî bê xaykirinê lê wira kî tewra gelek tê xaykirinê. Helbet wira danûstandina êziyên dewleta Şêwrê, êziyê Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Iraqê heye. Çûyîn hatina wan de heleqe Çûyîn hatin jî ji hewa jî êdî êdî navenda çêbûye şikir baş e. Awa bimîne ne xerab e. Navenda jî da zewa jî em bêjin êzdî Sovêta berê, yê Sûriyeyê hene, yê Şengalê hene. Lê rabûn rûniştandin gelek ferqê ketiye ortê de. Rabûn rûniştandina wê edetê me hevekî em hatine vî alî em biskê dikin zêveke baş qe dikin em bêjin soz mesela şînê me şînê wan ferqê wê gele heye. Wê rasterê be kîngê? Kengê yekbûna êzî hebe. Yekbûn îngê hûn dijîn yekbûn ez nizam çi coreyê gerek hebe mesela dikan kerema xwe yekê şiro yekê temaşevan jî me bizanbin bijin hûn bijin a eva yekbûne bijin a erê gerek em xwe bikin. Yekbûna êzî ev dest tifaqê ye. Tifaq jî nayê firotanê. Bihata firotanê min emirê xwe bida bira tenê tifaqa êzî hebîya. Tifaq dest benda ye. Mesela Ewropayê êzdîxana her welatê hatine wira kom bûne Ça gerka tifaqê çêkin û ew tifaq ça gerka alîkar be. Me wira gelek malê êzdîya çêkirine, Xwedê mirazê wan bike, dayê êzdî tam be, pey wê fermana 14 da wê piştî hatine êdî êdî paş da tên. Pêşê te partiyê başqe bûn, pere jî tov dikirin, diçûn partiyê başqe, diçûne partiyê hevala, cînaran. Gelek pere jî hatine tovkirinê, nivî gihîştine cî, nivî negihîştine cî. Ay wira yekbûn tune, wira tifaq tune. Belê baba. Ez em bêjin tifaqa miletê me hebe, yekbûn hebîya, ew perana neçûna. Hevala raneçûne di. Yanî hatanî fermanê serê me ranekin em ser eşê xwe danayên. Erê. Esa distîne. Esa erê. Û pêşe wira gelek jî êzdî bira dengê min jî her ana hergî sax in bira saet qewet dida ji mezinê hûn jî digotin. Digotin em kurd êzdî ne. Nedigotin dînê me şerfedîn e. Digot em kurd êzdî ne dînê me êzdî te. Lê pey vê fermanê re îde ewna jî heşyar bûn. Welatê Ewropayê de em bêjin îzna bende heye kê çi cureyê bixwaze xeber de kê çi ewna lê dirtisyan. Dirtisyan. Gişta re jî çend car ez ser şîna jî bûme, ser şaya bûme, ser biska jî bûme. Wan re digot hûn çi dirtisan. Lê wana digot êzdîtiya Sovyetê we helal e. Gişta jî digot digot êzdî xalis hûn in. Hûn adetê xwe, her tiştê xwe tiştê we rast e. Digotin camêra mêrê mezin jî hebûn digotin. Keko Mirîdxana piranî ku jiyan dike? Rûsyayê. Erê Rûsyayê be helbet em Ermenistan. Mirîdxana me Novosibirskê dimîne silavê me wan hene. Şehrê Tûlayê dimînin, Tulskê Oblastê gelek dimînin, Nîjnî Novgorodê dimînin, Krasnodarê dimînin. Hemû cihê jî hene. Mînvodê dimînin, Stavropolsk dimînin Krayoya. Helbet Hûn mala mirîdxana xwe diçin, digerin, salê çend cara, ça disîne ewa? Yan roj Şikir mala Xwedê, Xwedê bê mirîdxana min neke. Bira Bira Xwedê em derece şîna. Sava şahî ez salê carekê eseyî dişim malê wana, borcê min e, xêra dê bavê milet, xêra dê bavê mirîdxana xwe, bira Xwedê xêra dê bavê wan qebûl ke, Xwedê min bê mirîdxana min neke. Mirîdxana min şikir mala Xwedê zaf baş e. Zaf baş. Zarrane bêşikê jî bavê wan ne mal de qedirê min digirin. Meriyaya min jin cê baş xem bîstiye çi dêje ne mal de ye. Tiştê satine. Şêxê me hatiye kerem ke ber min radibin bira dayê Şerfedîn ser mirîdxanê gişt seren seren ve hesa jî mirîdxanan ve ev dest da minê me ça dêje bira qeydên qeydên ve. Teko ew carek salê de carek çûyîn. Ew mesela bona çi ye? Dikarin kerem ha Xweda xêra dê bavê mirîdxana min, Xwedê xêra dê bavê milet jî qebûl ke, esa ji xêra dê bavê wan camê re. Xencî wilo bisk hevin gazî min dikin, esa ez sibê zû gazî çeşim dikim bisk hevin herim xwe re tev miletê xwe şa bim. Lê esa esa dibe yek mesela hûn herin mirîdxana xwe mesela calê wan tov kin, te wan xeber din, şîretek be, temîk be. Na welatê Rûsyayê de Tûlayê mirîdxana min gelek gişt wira dimînin heta sêş çar malî ye bira daha şîx sinan ve. Mala Êzdiyayê hûn heye. Niha dixwazin odeke mezin çêkin em bêjin şemê rokî calê an gi tovin. Wê odê de qirara Şerfedîn bê xeberdanê, ayîna dînê Êzdî bê xeberdanê. Samet vê çêve em ê we teglîf kin hûn ê wira bin. Şemî carekî de rokî vê çêkin em ê du saete sê saete vê xwe re bine derbas kirinê. Ê baş e min jî teglîf kin ez ê jî wira bim. Serça, serça, em barê em wira hev bibînin. Malî ava hûn xêr silamet hatine Laliş TV. Nav xêrê de bî. Program me hate ser dawiya xwe, ez xatirê xwe we dixwazim. Ez jî ez we re serketinê dixwazim, miletê xwe re pê re giştî. Xwedê saetê xatirê we. Belê gelî temaşan dêca li vir program me hate ser dawiya xwe dîsa bînim bîra we. Mêvanê me bû Şêx Sûrênê Şêx Zaharê ji bajarê Kurskê. Barekî hevpeyvîna me bi dilê we bû gelek problemê me hene telebextê re bersivê wan gelekî kêm in. Em gerka bicadînin himberî wan problema bigirin wekî neçe zêde nebe. Vê demê xatirê we heta încareke mayîn.